Bînerên hêja doh li cem her kesî jî hate belavkirin ku şandeyek ji hikûmeta veguhêz a Sûriyê serdana Herêma Bakur û Rojhilatî Sûriyê kiriye bi rengekî fermî hatine vê derê bi taybet çûne bajarê Tebqayê. Komîteya Leşkerî a Hêzên Sûriya Demokratîk ev şandeya han pêşwazî kiriye. Li gor ku Qesedê belav kir ku wan rageşiyên dawiyê bi taybet li derdora Şêx Meqsûd û Eşrefiyê nîqaş kirine. Her wekî Qesedê got, wan hejmareke girtiyên hikûmeta veguhêz radestî ew ê şandeyê kiriye. Qesedê eşkere kir ku di civînê de rageşiyên li dor Şêx Meqsûd û Eşrefiyê û awayê çareserkirina wan hatiye nîqaşkirin. Her wekî diyar kir ku wan wekî nîşandana nêta baş hejmarek ji girtiyên hikûmeta veguhêz ên li cihên cuda hatibûn girtin radestî şandeyê kiriye. Qesedê di civînê de piştrast kiriye ku ew tim li kêleka çareseriyên aştiyane û parastina sivîlan li hemû herêman e.